دومهن مامۆستایên herêma Cizîrê yên ku bi Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Bakurêz a Sûrî re entegre bûne mûçeyên xwe nestandine ji ber vê yekê jî hejmarek ji mamosteyên bajarê Hesekê îro li pêşiya gerînendeya perwerde û fêrkirinê ya parêzgahê Hesekê kom bûne û nerazîbûnê xwe nîşan didin daxwaz dikin ku mûçeyên we werin dayîn ji xwe li parêzgeha Hesekê nêzî 20,000 mamoste entegreyî Wezareta Perwerdeyê bûne. Lê ew nehatine tespîtkirin, ew bi xwe jî wekî bawayê peyman mamosteyatiya xwe karê xwe dewam dikin. Ew jî bûye cihê nerazîbûnê li gel mamosteyan daxwaz dikin ku ew jî weke mamosteyên parêzgehê din werin tespîtkirin û karê xwe dewam bikin. Li gorî agahiyên ku me ji hundir gerînendeya perwerde û fêrkirinê wergirtina pirsgirêk di hesabkirinê de derketiya ji ber vê yekê jî mûçe dereng mane dibêjin ku ew ê dawiya vê rojê yan jî siba mûçeyên mamosteyan werin dayîn. Ez hatim îro daxwaziya xwe yê fonê xwe bikim û ev heqek insânî ye معîşî ye ez tim mutalabat tişkî nakim bi Wezaretê Welatê xwe bikim ew heqdek min ji aliyê kesîtin neye ev dimehê xwe min fonê xwe nestandî çima ê muhafezê din standinê çima me nestandiye ferqê çima dixêne ye em dawa tespîta xwe dikin giş sebitîne illa em ê mamosê demcê û ev heqek ji mafê me ev çend sal daxwaziya me û mekeda me û medanî çima wê wilo bikin ji me. يا رب